Wezareta Sihetê ya Xezzeyê bîlançoya êrîşên Siyonîstan eşkere kir. Di beyanatê de hat îfadekirin, ji dehê Gulanê û vir ve di êrîşên îşxalkeran de jê 58 zarok, 34 pîrek û 15 kesên îxtiyar bi tevahî 197 Filistînî hatine şehîdkirin. Zêdetirî 1235 kes jî maalesef birîndar bûn. Wezareta Siheta Gazeyê bîlançoya êrişên çeteyên îşgalkerên Siyonîstan eşkere kir. Di bûyerê de hat îfadekirin ji dehê Gulanê vir ve di êrişên îşgalkeran de jê 58 zarok, 34 pîrek û 15 kesên îhtiyar bi tevayî 197 Filistînî hatin şehîdkirin. Zêdetirî 1235 kes jî birîndar bûn. Wezareta Siheta Gazeyê di daxuyaniyê de bal kişand. Îşgalkerên zalim xebatkarên sihetê, ambulans û nexweşxane hedef girtin. Di şevekê de ji teyarên herbeyên rejîma îşgalkeran fuzeyên hatinin avêtin 42 kes şehîd bûn. Ji vanan jê du doktor bûn. Van şehîdan rûyên qirêjên Siyonîstan derxist holê. Di demên dawîn de îşgalkerên Siyonîst êrişên cihên sihetê dikin. Rûyên nexweşxaneyê hatin bombekirin û ambulans hatin hedefgirtin. Pîrekên bi hemle, zarok û kesên îhtiyar nahêlin bên nexweşxaneyan. Di beyanê de hat destnîşankirin, binsaziya Gazeyê hedef tê girtin û Siyonîstên îşgalker li mekteb, camî, bîneyên sivîlan, saziyên medyayê, binsaziya bajêr, saziyên aboriyê, navendên hikûmatê, xetên ceyranê, xetên boriyên avê û li gelek cihên din êrîş dikin. Di beyana medyayî de bangek jî li raya giştî ya dinyayê hat kirin. Hewceyê ji êrişên îşgalkeran re bibin asteng û ji qatlîaman re bêdeng nemînin. Ablûqaya ji sektora sihetê re hewceyê bê dawîkirin. Ji malzemeyên alîkariya acîl re hewceyê rê vekirî bin. Ji xebatkarên alîkariya însanî û sihetê re parastina tam pêk bînin. Ji Wezareta Siheta me re wek acîl di mijara malzemeyên tibî de hewceyê bibin alîkarî em bangê dikin. Ji aliyê din ve Kulûba Esîrên Filistînê eşkere kir, rejîma terora Siyonîst di êrişên li dijî Mescida Aqsayê de 1500 berxwedan hatin esîrgirtin. Di beyanê de hat destnîşankirin, ev hejmar ji cotmeha sala 2015 vir ve rêjeya herî zêde ye.